Learn English and Kurdish. Today we are going to learn some English and Kurdish phrases. If you are ready, let's start together. Hi everyone, welcome to my channel. In this channel, we are going to learn English and Kurdish day to day. Hûn bi xêr hatin li ser kanala min. Em ê îro ji bo we hinek kelîme û gotin û peyvên li ser zimanê Îngilîzî û Kurdî pêşkeş bikin. Ger hûn hazir in amade ne, em bevdira dest pê bikin. You surprised me. You surprised me. In English, you surprised me. In Kurdish, te ez şaş kirim. Te min kire nav surprîzê. Te ez şaş kirim. You surprised me. You means te. Me means ez. Şaşkirin means surprised. Learn English and Kurdish. Hînbûna zimanê Kurdî û Îngilîzî. You make me happy. You make me happy. In English, you make me happy. In Kurdish, te kêfa min xweş kir. Te kêfa min xweş kir. You make me happy. Hevalên hêja te kêfa min xweş kir bi Îngilîzî tê vê maneyê you make me happy. You make me sad. You make me sad. Bi Kurdî te min xemgîn kir. Te min xemgîn kir. Xemgîn, xembar, xemdar, xem hemû tê yek maneyê bi Îngilîzî sad. You make me sad. Te min xemgîn kir. Ka em berdewamiya xwe bikin. You are my heart. In English, you are my heart. In Kurdish, tu dilê min î. Tu dilê min î. Let's repeat again in Kurdish. Tu dilê min î. In English, you are my heart. Em dersên xwe bidomînin ka slayda me çaremîn yan jî pêncemîn çi ye? You are my love. You are my love. Let's repeat it again. You are my love. In Kurdish, eşq, evîn, sevda, xoşewîst hemû tê li ser yek kelîmeyê bi Îngilîzî love. You are my love. Tu eşqa min î, tu evîna min î, tu dilê min î, tu ruhê min î, tu xoşewîstê min î. You are my life. You are my life. Tu jiyana min î. Tu jiyana min î. You are my life. Tu jiyana min î. Life jiyan. My min ê min. You tu. You are my life. Tu jiyana min î. Hevalên hêja li ser zimanê Kurdî û Îngilîzî wergerandin, translate, tercümekirin û gelek zehmet e. Lê belê ez gav bi gav, step by step ji bo we tiştên baştir hewl didîm tiştên baştir bikim. You are my everything. Tu her tiştê min î. Tu her tiştê min î. Everything tişt. My everything tiştê min. You are tu. Time to get up. Time to get up. Dem dema rabûnê ye. Wext wexta rabûnê ye. Zeman zemanê rabûnê ye. Time to get up. Fêrbûna zimanê Îngilîzî û Kurdî li ser vê kanalê ye. Ger hûn jî hez dikin piştgiriya xwe bikin, kerema xwe bişopînin, biecibînin û parve bikin. I can't live without you. I can't live without you. Ez nikarim bê te bijîm ya jî dikarim bêjin bê te jiyan nabe. Eva phrasel, phrases. Bi îngilîzî ewha dibêjin phrases. Yanî gotine. I can't live without you. Bê te jiyan nabe. Time flies fast. Time flies fast. Dem zû derbas dibe. Dem zû derbas dibe. Bi îngilîzî time flies fast, bi kurdî dem zû derbas dibe. Hevalên hêja zimanê kurdî zimanekî dewlemend e. Ji ber vê yekê gotinên li ser kurdî û îngilîzî car bi car maneyê û wateya xwe nêzikê hev din e. Let's go outside. Let's go outside. Werin em biçin derva. Werin em biçin derva. Let's go outside. Let's go. Werin em biçin. Outside. Ji bo derva. Ya jî nikarin dereva. You look great. You look great. Tu baş tê dîtinê. Tu baş tê dîtinê. Dîtina te baş e. Yan jî çawa bêjin dîmena dîtina te baş e. Lê belê li ser kurdî ger tu kelîmekî şûn bigorî yanî şûn tebdîl bikî ew gelek zehmet e tê wateyê din tê maneyê din. Ji ber vê yekê ka me çi nivîsand ew maneya xwe ye. I feel hungry. I feel hungry. Birçîbûnê hîs dikim. Birçîbûn, hungry, being hungry. Feel hungry. Hîs dikim ez birçî me. I feel hungry. Ez birçîbûnê hîs dikim. Hînbûna zimanê kurdî û îngilîzî. They seem happy. They seem happy. Ew yan jî dikarin bêjin ewna ferqa xatinê hevalên hêja li ser zimanê kurdî hinek zaraveyên hinek devok ewha dibêjin ew, ewna, hewna. Ew, ewna ferq nake. They seem happy. Ewna kêfxweş tê dîtinê. Ewna kêfxweş tê dîtin yan jî tê dibînin. I am tired. I am tired. Bi zimanê îngilîzî I am tired, bi zimanê kurdî ez westiya me. Hinek herêmê me, kurdên hinek li herêmê me dibêjin ez hîlak bûm, ez mandî bûm, ez westiyam. I am tired. Hevalên hêja ez westiya me, ez westiyam ferqa xwe nîne, ferqa xwe tune, ferq niye, cewazî niye. I trust you. I trust you. Ez ji te bawer dikim. I trust you. Ger hûn jî li ser zimanan dubara bikin, tekrar bikin, fêrbûna we, hînbûna we hîn asantir dibe, hîn hesan dibe. I trust you. Kan dubara bikin. Ez ji te bawer dikim. Kan hûn dikarin bêjin jî ez min to birwa ekim. Ewa bi zaravayê soraniyê. I need help. I need help. Pêwîstiya min alîkarî heye. Pêwîstî, pêdawîstî hemû tê vê maneyê li ser îngilîzî need. I need help. Pêwîstiya min alîkariya te heye jî pêwîstiya min alîkarî heye. Alîkarî yanî yarmetî. Yanî kurdên me bakur dibêjin yardım. I am so excited. I am so excited. Ez gelek piroş im. Piroş herêmên Duhokê Zaxoyê ew dibêjin. Kurdên bakur dibêjin ez gelek heyecan im. Ez bi heyecan im, ez gelek bi heyecan im, ez gelek heyecan im. I am so excited. Learn English and Kurdish. Gav bi gav, car bi car, hêdî hêdî, hêmin hêmin, step by step fêrbûna îngilîzî û kurdî li ser vê qenalê ye. I am ready. Ez amade me. Ez hazir im. Ez amade me. I am ready. Yes, everyone, I try to teach you English and Kurdish from this channel. I hope that you will support this channel and we will be a great family with this channel. So that please do not forget to subscribe, like, share, and comment. I missed you. I missed you. In English, I missed you. In Kurdish, min bêriya te kiribû. Or you can say that min bêriya te kir. Min bêriya te kiribû is past tense. Dema çûnê. I missed you. I miss you min bêriya te kir. I missed you min bêriya te kiribû. It's getting late. It is getting late. Derengî dibe. It's going to be late, that means. So that this present continuous tense derengî dibe. Dem dereng derengî tê li ser demê. Derengî dibe. It's getting late. Hînbûna zimanê Kurdî. Dikarin bêjin ez Kurdî hîn dibim, ez Kurdî fêr dibim. I'm learning Kurdish or I learn Kurdish. Don't be late. Don't means do not be late. Don't be late. Dereng nemîne. Mihemedo dereng nemîne. Bavê te benda te ye. Çaverêyê te ye. Wext wexta xwarinê êvarê ji ber vê yekê don't be late. Belê birayên ezîz, xwişkên delal, hevalên hêja, temaşevanê bi qîmet û bi rûmet. Em piştgiriya xwe li ser zimanê qenala Kurdî bikin. I forgive you. Ez te efû dikim. Ez te efû dikim. Û dikarim bêjin ez te dibexşînim. Ez te efû dikim. Ez te lêborînê dikim. Ya jî diborînim. Ka em dewam bikin. It feels good. It feels good. Wekî xweş dibe. Xweşbûnê dibe. Wekî xweş dibe. It feels good. Belê hevalên hêja ka em hemû kelîmeyan, hemû peyvan, hemû gotinan dîsan dubare bikin. Let's repeat the all sentence, words, verbs and phrases. Repeat them together. You surprised me. Te ez şaş kirim. You make me happy. Te kêfa min xweş kir. You make me sad. Te min xemgîn kir. You are my heart. Tu dilê min î. You are my love. Tu eşqa min î. You are my life. Tu jiyana min î. You are my everything. Tu her tiştê min î. Time to get up. Dem dema rabûnê ye. I can't live without you. Bê te jiyan nabe. Time flies fast. Dem zû derbas dibe. Let's go outside. Werin em biçin derva. You look great. Tu baş tê dîtinê. I feel hungry. Birçîbûnê hîs dikim. They seem happy. Ewna kêfxweş tê dibînin. I'm tired. Ez westiya me. I trust you. Ez ji te bawer dikim. I need help. Pêwîstiya min alîkarî heye. I'm so excited. Ez gelek heyecan im. I'm ready. Ez amade me. I missed you. Min bêriya te kiribû. It's getting late. Derengî dibe. Don't be late. Dereng nemîne. I forgive you. Ez te efû dikim. It feels good. Wekî xweş dibe. Belê birayên ezîz, xwişkên delal, hevalên hêja, temaşevanê bi qîmet û bi rûmet. Ez gelek spas dikim ji bo temaşekirina we, ji bo seyrkirina we, ji bo nêrînan we. Bimînin kêf û xêr û xweşî de. Thank you very much for your watching and see you next lesson.